Li cîhanê bi giştî û li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji sal û nîv zêdetir e bandorên nexweşîna pandemiyê hene û heta niha jî wek çareserî vaksîn hatiye destnîşankirin. Lê li Diyarbekirê yên ku dora wan a vaksînkirinê hatine, heta niha 50% wan zêdetir neçûne û xwe vaksîn nekirine. Bawerî ji vaksînê tune a yekem. Rêvebirê Navenda Lêkolînan Rawestê Reha Ruhavîoğlu da zanîn ku di lêkolînan de diyar dibe ku gumanên welatiyan li ser vaksînan hene û agahdarkirineke baş di vî warî de nehatiye kirin. Loma jî ji sê kesa du kes bi şik û guman nêzîkî xwe vaksînkirinê dibin. Ji sê para du par, nêzî du para, ji du para jî zêdetir heta ê ku bêje ez yan xwe vaksîn nakim yan jî hişê min ne zelal ez xwe bikim nekim ew problemek mezin e. Dibê vî warî de hinek em bêjin kampanyayên agahîdanê, agahîdanê kampanyayê ku banga vaksînê dikin, nehfa wan, fayda wan vaksînê dikin werin kirin. Ne wisa be ê ku niha ê ku em jê dipirsin ê her kesî dema wî nehatiye yan rêza wî nehatiye ku were vaksîn bibe lê li Diyarbekirê an jî li Bakurê Kurdistanê em zanin ku ê ku dora wî tê jî ji sê para herî kêm parek naçe xwe vaksîn nake. Di lêkolînan de aşkere dibe ku jin ji mêran zêdetir dilxwazê vaksînkirinê ne, dîsa yên ku zêde perwerdeyê dîtine li gor kesên din û dîsa welatiyên ku li gundan dijîn ji yên ku li bajar û navçeyan dijîn zêdetir dilxwazê vaksînkirinê ne. Aşıya güvensizlik bir yanıyla kamu otoritesine de güvensizliktir. Yani Endamê Rêvebiriya Diyarbekirê Jûra Bijîşkên Diyarbekirê TTB Sedat Yiğit jî balê dikişîne ku stokên vaksînê yên destê Tirkiyeyê de kêm in. Loma jî helmet jî bes nayên kirin û ew jî wek jûr hewl didin ku welatî zêdetir vaksînan bi kar bînin. Adına aşı tanımlanmış herkesin bunun içine Heta niha yên ku dora wan a vaksînkirinê hatine, hêj 50% wan zêdetir nehatine xwe vaksînkirinê. Vaksîn rêbaz û çareseriyeke zanistî ye û divê welatî ji bo pêşîlêgirtina vê nexweşînê xwe vaksîn bikin. Lê mixabin 50% kêmtir welatî baldariya xwe didin xwe vaksînkirinê. Hêncetên serekî ku welatî xwe vaksîn nakin bi agahiyên nerast tevlîheviya mejiyê wan e û divê çareserî jî vê pirsgirêkê re bê dîtin da ku nexweşîn jî kêm bibe. Mücadelenin temelinde kişiler var. Hêjayî gotinê ku ji aliyê Wezareta Tenduristî ya Tirkiyeyê ve demên dawî de tîmên qanehkirinê ku welatî biçin û vaksîn li xwe bixin hatine amadekirin. Hêj vaksînkirin di asteke kêm de be jî bi zêdebûyîna nexweşînê re baldariya ji bo vaksînkirinê jî her diçe zêdetir dibe. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.